Navê min Erdelen Îbrahîm, tê naskirin bi Erdo. Ez ji xelkê Efrînê me, ji nahiyê navçeyê Bilbilê. Destpêkê teban ez li wir jiyan bûm, ez li wir ji dayikê bûm. Zarokatiyê min û dibistanê min hemû li gund bûn. Gund jî tedî hinekî ji bajêr de dûr in. Ber ku medrese jî nîne heya safê neh min li wir xwend. Min ji xwendinê gelekî hez dikir. Ez derketim bajar, ez hatim Şamê. Zirûfine meddî gelekî çetin bûn li cem me, em li gund de bûn. Teban bi meş em diçûn dibistanê dihatin, gelekî zehmetî hebû. Min jî dixwest xwendin ez berdewam bikim, ez bixwînim. Ji wê jî ez hatim Şamê ber ku medînak mezin e, bajareke asîmê ye. Min got ez ê bi şev bişixulim, bi roj jî ez ê hem dibistanê xwe. Û fi'len eynî wina bû. Min xirfak li Şamê kirî kir li Ruknidîn û ez diçûm dibistanê. Min xwendinê xwe seri kir, min tîcara xwend, min der kir, şev jî ez dişixulîm, el halê xwe bûm îtîmad, min çekiribû ser xwe, ber ku aîlê me gelekî feqîr bûn. Çi dişixulîm heqê min dihat hindakirin, yanê çi metama dibe, otêl dibe, ew li qehwa dibe, ew eyê der dibe. Min digot tim yanî heqê min însan hinda kiriye, yanî mirovê hinda kiriye ku ez ê tiştekî bikim, ber ku ez ê hakimê nefsî xwe bim, ez ê xwe bieyşînim. Fen û şiwêkarî û her tiştek hunerî û çandê me de teban di bîra min de ye, di xeyala min de ye ez berdewam bikim. Ber ku gundê me jî gelekî xweşik e, gidar in, çay ne, her tiştek heye. Ez pir ji şiwêkarî û ji çandê me ez gelekî hez dikim. Li ser vê esa jî tiştê em bibîn şiwêkarî, resim û der di balê min de bû. Dibistanê de hevalkî xwe resim kir tê bîra min di 89 de. Di 89 de demê min resim kir ewel sûret portrê min ji hevalkî xwe re çêkir ji Kurdê Şamê bû. 15 wereqî sûrî. Ew jî heqê sendewîşkî felefêl û ka em dibîn kazoz yanî pepsî çûk bû. Weçanê qinî nebûn. Moral zîde me girt û dest min resim kir û renga kir. Dîsa zehmetî çêbû min got ez ka ez mehelekê ji xwe re peyda bikim, ez tiştê hunerî tê de pêk bînim der bikim. Di Salihî de mehelek min kîrî kir û ez tê de şixulîm min resim û lewhat û der. Dewletê hat min re şemand, ber ku min akademî nexwendibû. Li Şamê diçûm dibistanê tîcara, min tîcara dixwend. Ber ku ez ne kilît Funûn Cemîlê me, mehellê me qapaqlemîş kirin, girtin. Ez diçûm cem Qelet ê Şamê, min resim çêdikirin, deh deqa milet min çêdikir, ez pê bieyşim derbim. Dîsa belediye dihat digot rabe ji vir. Mam gelekî zehmet bû ser me re çêbû. Di hêlê wê tiştî de jî şano de ez dixebitîm. Di sînaryo ê şano de. Teqrîben şano me li Merkez Seqafî Rûsî de çêkir li biçanê li ser Nîzar Qebbenî bû. Ez hevalkî xwe Kurdê Şamê. Gelekî bandor bû, gelekî xweş bû. Dîsa te'del gelekî li min bû, azadî tune bû. Yanî ez ne serbest bûm, we li halê xwe bûm kes tune bû. Feqîrbîn bî jî gelekî zehmetî bû li ser min. Ji wir jî min digot ez ê ka herim dewletkî azad wek dewletê Libnan. Salê nûdî de min bekelûr xelas kir û zehmetî ser min gelekî çêbû ez çûm Libnan. Dê min got dewletê azad di wir de ez ê hunerê xwe gelekî pêşxînim. Taban ne bes huner di serê min de ye yanî her tiştek di serê min de heye hêlê peykelo de hêlê şano de hêlê nifîsê de hêlê her tiştekî de dîkor der. Li wir jî fi'len min karê xwe pêş xist di hêlê resim de. Kar gelekî zehmet bû. Di kêlek resim de min ez gihîştim merkezekî tecmîl min vekir. Yanî tecmîlê însên ê keçka jî û ê xorta jî bi hev re min çêkir. Di wir de dîsa zehmetî çêbû, ez gihîştim merhelê weşim der jî min çêdikirin. Yanî tu hiro li halê xwe bû, li dewletkî xirbetê bê, te mecbûr e tu her karêkî bikî heya tu ciyanê xwe pêş xînî yanî. Ber ku kirî li ser te heye, xwarin vexwarin her tiştek mesrûfê te heye. Min mihawle kir ez cama li wir bixwînim dîsa qebûl nekirin ber ku şahidê min ê sûrî bû. Qebûl nekirin bes ez gihîştim astekê gelekî pêşingeh min çêdikirin li Libnan. Li Mehrejen de, li çiyayê Libnanê, li deverê bajarê Libnanê giştî de. Ser wê pêşengehna jî min perwerde da mamosta, perwerde da zaroka ê resim jî ê fen teşkîlî yanî bi giştî heta peykela. Ez gihîştim asekê Kiliyet Finûn Tetbîqiyê li Libnan min saet dihat camia de yanî ez bûm mamosteyê camia. Ew jî bîra dê xurt yanî ber ku tu li halê xwe li dewletkê bê mecbûr e tu her karekî jî bişolê. Fe'len jî di Libnan de her karek min dikir di hêlê dîkor de, di hêlê resim û şivêkarî û peykel û dere de û saet min dida li Finûn Tetbîqiyê li Camîat Libnan li Dikwenî. Dîsa zehmetî çêdibû ez neqilîm Şerîket Merwa Group ew jî li Întec Sînemaî 15 sal ez li wir de şixulîm. Di karê xebatê min di art direct de yanî dîkor, resim, dîkorê cil em bibîn ê sebahê yanî min çêdikir. Teqrîben ez Libnan gelekî dirêj mam. Yanî teqrîben sê salî ez Libnan mam. Li wir jî şer û der û mer çêbûn li şoreşê Sûriyê. Zehmetî gelek hebû. Ez çûyim London. London jî nemeşî wek ê ez birime wirê. Ber ku pîlanek serê min çêkiribû jin de ez vegerîm Libnan. Ez çûyim Urdanê sê sal ez mam. Bi rastî ciyanekî ke şiwêkarî û ciyanekî ke ez hiro şiwêkar im min zehmetî gelekî di ciyanê xwe de dît. Yanî bawer bike Libnan û Libnan û Urdun û Bilgarya jî heta. Ê pir li Urdun ez sê sal mam. Heqê ne min re tune bû. Li şer'a jî rezayê me û yimkin ne xanî ne pere ne tiştek. Û rixmê min vê tiştê gî îradeyê min gelekî xurt bû. Ez 35 sala ez li xurbetê mam. Xebatê min gî di hêlê şiwêkarî de û resim de bû. Gelekî pêşengeh jî min vekirin, Me'arid Weliyê jî. Li dervayê Libnan û li daxilê jî em mişterek bîm. Me'arid em dibêjin mişterek be kesekî hunermenda ê Libnanê re ê passport re jî. Xebatek zehmetî li ser min çêdibû yanî ber ku ez li halê xwe bûm ne dayik ne bavêk ne birê min ne keçik yan ne kesek tu li halê xwe biîşê şev û roj li xeyalê te de tu vegerê bajarê xwe. Teban bajarê min jî wek me behsa kir Efrîn e gelekî xweş e. Di teqrîben 2014 B'dî penoberî ez li Libnan û 35 sal ez mam, min got ez vegerim Efrînê. Ez kêlek milet bisekinim. Belkî hûn gizanin li Efrînê de de hinekî rewşê siyaset gewrindin Efrînê bi ser xwe bû. Yanî tişkî xwezayî bû bingehê Efrînê gî Efrînî bûn Kurd bûn. Ez vegerim Efrînê 2014. B'dê xirbetê 35 sal e. Li Efrînê jî plansaziyê me hebûn, me pêş îdara me kir wek dîn rêveberê xweser. Karê min yekem wişanê min got ez ê sûretê PK ew Rêber Apo navçeyê Bilbilê li çiya de çêkim. Taban berî wê hevalkî min çêkiribû. Navê wî jî Ebdurehman Xelîl e, ew jî Fernand Teşkîlî ye. Ê çok çêkiribû û hinekî yanî ne zîde xweşik bû. Me got ez ê karê hevalê xwe zîde xweşik bikim, ez ê bim alîkar. Hew sîreta min plansazî dîna, min kir 1200 metir murebbe. Neh meha ez di wî çayê de xebitîm. Neh meha bi debet bingehê sûret ê foto ê Rêber Apo min çêkir. Badî neh meha bingehê wê xelas bû. Taban elwan û rengê wê me ji ê em dibîn ê sifon ê behrê bergo ceme çay ê gelekî bilind e ser astê behrê yanî 1300 metr mureba. Ewamêl tebiîyê tesîrê xwe gelekî heye. Reng me ji li sahê Lûnan. Ji ber latqê rengê ser sifon û ê em bibên baxîra û û ew tiştê hûla menî xêra nabê. Min dest bi sûret kir sibê fotoyê Rêber Apo sibê heya şeş îvarî teqrîben xelas bû. Neh saete de sûretkî an mezin çayê bilbilê de min xebitîm. Sûret jî teqrîben 1200 metr murabba. Tu werê astê alemî de sûretê an mezin e dinyê de. 1200 metr murabba neh saete de min xelas kir. Yanî him qiyasen mezin e him di zemen de min zû xelas kir. Plansaziyê min û duyem du wê re du sûretê re peykelê Hêsinkar Kawa bû. Dîsa min dî peykel berê hebû yanî bes wek dibên yefteqîd el awamil kêmbûn tiştik tê de hebû ne yanî peykelkê resem bû peykelkê em bibên gelekî xweşik bû. Hew peykela me raja me peykelkî nû çêkir bi alîkarê du hevalê min. Peykel bergo ê şeş me de gerek xelas bo dem. Hinekî lewaz û mij merc û siyaset hat gewritin di çêl rojî de me xelas kir. Peykelê Hêsinkar Kawa Heddad li Efrînê. Di çêl rojî de fi'len me peykel çêkir û me xelas kir. Di wê re jî ez vegereyim me sazî ava kirin. Yanî ez xebitîm di saziyê rewşenbîre de, saziyê avakirinê wê de. Di çûyînê xwe de jî tekliya de min cihê xwe girt di rewşenbîra Efrînê de. Badê sazê rewşenbîra de gelekî kar û xebat jî me kir. Di kêlek wê jî saziyek din me ava kir. Saziyê em dibîn Komînê Resim yanî ê Nîqabetul Fennenîn. Di wir de jî ez bîm hevserokê Nîqabetul Fennenîn ê Efrînê giştî bûm. Plansaziyê me jî gelek hebûn. Li ser dîwara jî me çê dikir. Leno eynî wê wexta wê dema em tê de şer me li ser me dihat. Belkî hûn gizanin şerê ser Efrînê de tê dagirkerê Tirkiyê ser me dihat. Ew şera jî 58 roj berxwedan. Taban tu were heqîqetê 65 roj bûn. Berxwedanê me ê berxwedanê ser demê ê li Efrînê 65 roj bûn. Milet û heval tê de hîn şer dikirin. Ema milet demê Efrîn vala kir 58 roj bûn. Taban ev malûmo gelekî nizanin. Yani giştî dibîn şerê Efrînê, berxwedanê Efrînê, berxwedanê ser demê 58 roj bûn. Felen 58 roj milet derket. Bes ber wê de du wê re dewam bû, berdewam bû şer heya 65 roja bi dabet berxwedanê Efrînê berxwe da. Taban hevalên me nivîskar hene, hevalên me helbestvan hene dinivîsîne hevê tiştî. Di şer demê milet derdike ji Efrînê me digot em ê moralkî miletê xwe din li ser dîwara min wêne çêdikirin. Li ser dîwara resim hemû li Efrînê di ver Efrînê ez û hevalê xwe grûpê resim me çêdikir. Şer gelekî giran bû. Belkî me dît hemû teknolojiya li ser Efrînê hatiye tecrübe kirin yanî çi Esliha hedîsê mutetewîre dibe. Hew jî komployek duwelî bû li ser Efrînê yanî giştî li ser Efrînê wê giya jî çavê xwe girt nema kes bibe alîkar. Fe mecbûr em koçber bûn ji Efrînê. Ji Efrînê jî em derketin hatin li Şehbayê. Li Şehbayê jî jiyanekî gelekî zehmet bû. Li Şehbayê jî şer berê Ser me şî bû heşt sala. Yanî çi çete dibe, çi şerê Sûriyê dibe, çi şerê hevalê me di wir de dibe. Heşt sala. Yanî bawer bike dema em hatine Şehba û penûberî bîne ji Efrînê hatin Şehba. Li Şehbayê gêre min neditîn. Em dibîn gêre yanî ne mil. Ne çûk, ne heywan, ne mişk, ne tiştek me nedidê. Ji wir jî me ciyane xwe jinda nûh kir, ava kir, di kampa de me berxwedaniyek gelekî kir û xanînê yanî hedimî em dibîn şer ser re derbas bûye el biyût el mehdûma di bin esqof el musteare de ya dibîn em di bi erebî ber ku hinekî lugatê me erebî tê de heye ez 35 sal derve me hinekî ez dûr ketime. Ser vê esas jî di wir de dîsa saziyê rewşenbîrê me ava kir. Destpêkê plansaziyê min di rewşenbîre de min got ez pêşengehekê çêkim, ez wêna çêkim li ser berxwedanê serdemê ê Efrînê. Pêşengeh jî teqrîben ez û hevalkî xwe beşdar bûn di wê pêşengehê de teqrîben sit teblo me çêkir. Me digot şerê Efrînê em ê tewsîq bikin. Dinya de şer dibê şoreş derdikevin û her kesayetkî şoreşê xwe bi tişkî tewsîq dike. Çi helbest dibe, çi nifîsê dibe, çi bi wêna terîqê renga û wêna dibe. Li ser vê esê jî me pêşengehkî on mezin çêkir li Şehbayê, teqrîben sit tablo, ew jî gî tewsîqê berxwedanê Efrînê bû. Ser koçberî bû, ser penoberî bû, ser kampa Serdemê û berxwedan li Efrînê û kampa Vegerê bû. Pêşengeh li Şehba dest pê kir û em hêtin hêlê Heleb, ji Heleb jî em hatin deverê Cizîrê. Li Rimêlan, li Hesekê, li Amûdê, li Qamişlê pêşengeh me darxist. Felen jî îqbalekî mezin ji milet hebû. Ber ku wêneyên me yanî heqîqet bû, ser giştî bû, ser koçberî bû, penorberî bû, ser çawa dagirkerî Tirkiyê li milet dixist. Teban bingehê çandê me di Efrîn de hat qîrkirin. Me digot em ê vê tewsîq bikin bi rengê şiwêkarî bê, bi rengê wêna bê. Yanî mixabin Çawa merahil em em tê re derbas dibin wek filmekî action e sînemeyê ye filmekî yanî ge taban hêro ez dinivîsînim ser jiyanê xwe ez pirtûkî an çêdikim di rojê ewilê de ez dayik bûm heya hêro pir di kolana re derbas bûm kolanenî bi êş kolanenî felen zehmetî yanî kolanenî yanî nema Kevir tehmûl bike em ke însan me tehmûl dikir îradekî me xurt de. Ez hatim li Amûdê heftekî em man hinekî gund de dûr bû zarokê min gelekî ditirsiyan bi şev dikirin qêrin ber got top û baran gelekî dihat yanî çi zembê zaroka yê hir û şerekî bibînê kuştin û qetil û tedmîr pîşî çavê xwînê bibînê yanî Em bibîn zaroketê hir û her tiştik jê çû. Yanî ne lîstokê zanin, ne dibistanê zanin, ne lugatê, her tiştik hat qîrkirin. Fejin de ez vegerîm Qamişlê. Ez di Mersem Malva de li cem heval Rêzan Mişa Fene Teşkîlê li binê bînayê de ez teqrîben mehkê ez me berdewam kir ez û hevjînê xwe û zarokê xwe. Taban ez çiqa bêjim zehmetî gelek heye. Zehmetî demê pere te re nîne. Demê cilê te tune bin, demê tişkî te tune bê, tu li ser erdê razê. Erê hinekî misaedet însanî ji bedê munezama te hat, ji hevala hat. Bes tu çiqa bêjî tişkî te tune bê. Ne xarin ne der teqrîben mehkê tê ser me'leme te bihişê. Kesayetkî wekî min penoberî û xwe sal kir girt. Ji bo hedefek heye, armancek heye. Hedef jî armanc çandê me em biparizin yanî. Demê ev kar û xebatê min li Efrînê kirî wek wêneyê Rêber Apo em wek peykelê Kawa Hêsinkar. Destpêkê çete demê ketine û dagirkirin. Yanî were weqa sal tu tiştekî ava bikê, çandekî ava bikê û di xîlal lehaza de teyê ra top û baran lêxînê bişkînin der bikin gelekî zehmet e yanî. Min tixeyal dikir demê taban em di wir de bûn yanî em di şer de bûn seraheten. Demê teyre rabû û li wêne xist yanî min digot ez bi xwe mirim yanî keno felen li min xist yanî. Û eynê dubara bû peykelê Kawa. Demê yanî bi xwe storayî hûn zanin yanî bi xwe êsin û çîmet û derê tişt wila yanî. Yanî ruh tê tune ye li gel çeta. Û rixmê wê tiştî çete gemê ketine Efrînê tedî li li peykelê kewa xistin, bi sîleh avêtin. Ez pê dihesîm ke eno felen davêtin min yanê. Bergo min çêkir ez gelekî tê de rehet bûm. Bergo min dixwest ez tişkî ava bikim. Were di leheza de çeteyê dagir bikin, çandê teqîr bikin gelekî zehmet bû yanî. Ji bîra min nare. Ser wê jî ez dinivîsînim ino Karekî tu bikî we xwe ket tu bidê ji bo miletekî, ji bo gelekî, ji bo nasnamayê me yê. Yanî were qîrkirin bi lehezat ji ji keseyatnî çete û mirtezeqa û dewletnî dervûrê me yanî werin gelekî zehmet e. Ji mecbûra min nare. Eynî ez ji xwe dernaxînim ber ku zarok dîşin demê ez dîşim ew jî dîşin. Ez tim berkenim. Min nedixwest kes pê bihesê wer tu Dilê min sekê, tu laşê min sekê, tu tefkîrê min sekê gelekî dîşim. Û gelekî îşîm demê hat dagirkirin keweyê sinkar û wêneyê Rêber Apo. Û Romê tiştî gê ji bo miletekî em ê dibîn feydikar bin, em ê demekî yanî tişt nabê şikandin, em ê jinda vegerin, jinda ava bikin, jinda em ê wêne av bikin. Tiştê an miham rih nerê. Fikir û wetaniyetê însên jê neqetê yanî. Ber ku em ê hebin bi çi wêne bê, bi çi islûbê bê û rengî bê em ê jin de ava bikin. Yanî mixabin min digot rojekê em vegerin Efrînê bedî vê şerê gî çi çayê me hene ez ê giya bikim peykel. Xasetan di kevrê ker de li Rejo pir hevala berxwedan Di nefs di çiya de min got ez ê wî çiyayî gi bikim peykel ez û hevalên xwe em ê bibin alîkar plansaziyê me hebin. Yanî ez vegerim Efrînê çi kolanê Efrînê ne ez ê giya bikim peykel û bikim wêne kurdiyetiyê felen tu tê re derbas bû tu pê bihesê tu di kolankî kurdiyê re derbas dibê. Ti cara em ê teslîm nebin ti cara em îradê me ê nekevê zeîf nekevê. Ilmen her tiştik çû bes dîsa em ê xurt bikin. Bi hevalên me derê me yanî îrade mekinim. Ber ku armancek me dînayî pişê xwe. Ez ke şiwêkarek ez her û teslîm bim xêrî min jî teslîm bibe. Ax pir zengîn e. Axê me, çandê me gelekî biha ye. Çandê kurdiyetê bes e yanî sedsal ne tîfaqiyetê û dewletî li ser me de hatî çêkirin em bela bûne. Kurdistan hemû bela bûye, hemû tehdeyê li me wan hemû deverê dewletê ê bes gerek vê sedsalê pêş parê Kurda tê de hebê. Û ser vê esas jî dîsa em ê îradê xurt bikin, em ê peykala jî çêkin, em ê wênayê jî di ser deverê çayê mentiqeya Efrînê giştî de li Serêkanê dibê, li Girê Spî dibê. Em ê bi hev re alîkar bin. Ti tiştî çetin gelekî nîne. Yanî wek me gotî destpêkê plansaziyê me wêne Rêber Apo bû, peykelê Hêsinkar Kawa bû. Di berxwedanê serdemê, di koçberê serdemê de di nav kampê de wêneyekî an mezin 2000 zarok û 500 mitir ew jî plansaziyê me bûn. Yanî tiştî çetin tune. Tiştê çetin li gel min Eno tiştê îlahî bê. Yanî wek ez însên xilekim û rih têkim hev çetin e. Ema ê din gî sehl e. Gî bi lehca Efrînê em bê qûleyî. Em ê îşala vegerin em ê her tişkî jî jin de ava bikin. Zehmetî wê çanê îşala em ê nebin. Gotinekê dawî banga min li hemû keseyetnê kurd. Hemû kurdên me çi li li Rojavayê dibin, çi li Kurdistanê giştî dibin, çi li Ewropa dibin. Hezkirinek hebe. Ji hev hez kin. Ez tim dibêjim hezkirinek bo kurdiyetê hebe beîdan kil el ba'd an el ehzab partiya jê de dûr kevin. Elê partî ser serê me ye, partî bi milet heye, milet bi partî heye. Bes milet giştî ke kurd, ke însan wetenî ji hev hez bikin, wellahî dewletê alemegî wan kurdiyet kurda nikanin. Bes em xwe bi xwe ji hev hez nakin. Banga min hezkirin li nav me de çêbe. Banga min yekbûnek li nav me de çêdibe. Gi ji hêlî partî de dibe, ji hêlî milet de dibe. Ber ku em gi bê dewlet in, em bê bê ziman in. Em dixwazin vê tiştî vegerînin, em Kurdistanê ava bikin, hezkirinek çêbe, dewletê me gelekî zengîn e. Leno ne zengîn ba ev şer û gîl Kurdistanê jî nedibû. Febanga min ji hemû şivêkara, ji hemû nivîskara, ji rewşenbîra binivîsînin. Leno rojekê were em ê hesab bidin. Hev şoreşê ser me re derbas bê, şoreşê li Efrînê bû, li Girê Spî bû, li Serêkanê dibû. Hev şoreşa hero em tewsîq nekin ke ez şivêkar im, ge ew nivîskar, ew helbestvan, ew hey tiştek hero tewsîq nebe, Çandê me were qîrkirin û ê dawiyê pêk here yan.